Silêmaniyê. Îro hatime Silêmaniyê. Ji vê derê ez ê ji we re dîbeyteke gelekî taybet li ser rewşa siyasî li Rojavayê Kurdistanê pêşkêş bikim. Mijarên gelekî girîng hene. Di vê dîbeytê de îro 28 meha Gulanê ye, çarşem e. Çi ye mijara me ya girîng? Ez vê ji we re bêjim. Amadekirina şandeke Kurdî ya hevbeş e ku tê çaverêkirin di van rojan de were amadekirin biçin Şamê. Ew şanda Kurdî wê biçe Şamê çi bike? Wê biçe li Şamê li gel hikûmeta Sûriyê dest bi danûstandinan bike ji bo parastina mafê gelê Kurd li Sûriyê. Her kes li benda amadekirina wê şandê ye ka ew şand wê kengê here Şamê, di nava wê şandê de wê kî cih bigire û ecindeya şanda Kurdî ji bo Şamê wê çi be? Min xwest îro em vê bikin dîbeyteke taybet li ser vê pirsa girîng ku hemû Kurd li bendê ne ka wê ew şand kengî biçe, wê ji çend kesan pêk were, wê kî seroketiya şanda Kurdî bike. Diçim Qamişlo. Ji Qamişlo Silêman Oso li gel min e, endamê desteya seroketiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku di van pêvajoyên amadekirina şandê de di nava danûstandina de cih girtiye. Silêman Oso di nava danûstandinên li gel Fermandarê Giştî yê SED Hêzên Sûriya Demokratîk General Mezlûm Ebdî de jî gelek hevdîtin pêk anîne. Yanî di nava vê proseya siyasî de ye. Silêman Oso, kek Silêman xêr hatî. Dengê min tê te? Baş e. Silêman Oso ne hazir e. Baş e. Ez ê heta ku hazir dibe. Baş e. Heta ku kek Silêman Silêman Oso hazir dibe ez ê biçim Şamê. Çima biçim Şamê? Ji ber ku ew şanda Kurdî wê ji Qamişlo here Şamê. Wê li Şamê li gel berpirsên bilind yên hikûmeta Sûriyê danûstandinan bikin. Peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn agahiyên zêdetir di derbarê vê şanda Kurdî de wê ji Şamê bide me. Solîn bi xêr hatî. Solîn hazir e. Dilxwaz hazir. Dilxwaz hazir e. Belê tiştek nabe. Tu hûn zanin Şam her demê girêdana înternetê bi Şamê re çê nabe. Lê Dilxwaz Mihemed peyamnêrê me yê din li li Şamê ye. Bi Dilxwaz re ez ê mijareke girîng heye ku li Şamê vê deynim baştir e ji ber ku ev ez nêzik baş vê berçavkê nabînim. Dilxwaz Şanda Kurdî kengî digê Şamê? Belê Dilbixwîn demê te baş bê. Gelek behs hatiye kirin li ser pêkînana şanda Kurdî dê ev şanda bi çi rengekî were pêkînan û ji çend kesan pêk tê, kengî ew şande dê were pêkînan û were berê xwe bidê Şamê û digel rêveberiya nû ya Şamê giftugoyan li ser mafê Kurdan bike. Heta wekû niha nehatiye zanîn ev şande dê kengî were ragihandin, çend kes nava wê de beşdar in. Li vê derê ez dixwazim digel berpirsê nivîsingeha Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Şamê Kak Mehabat Tizyanî li ser vê mijarê em behsa wê yekê bikin. Mamoste demê te baş bê. Li ser pêkînana şanda Kurdî gelek behs dihête kirin vê hefteyê va çend roj e lê heta niha çi deng ji wan nehatiye. Ev şanda Kurdî ya ku digel rêveberiya Şamê wê giftogoa bike der encamên Konferansa Yekrêzî û Helwêsta Kurdan ya ku li Qamişloyê hatiye encamdan wê digel xwe bêne Şamê. Ev şande wê kengî were pêkînan? Silav û rêz. Şand karûbarê xwe dike. Lijna serperiştiya vê şandê dike. Bi rastî yanî em dem weke dem dem şûnda maye û mafê xelkekî heye, miletê me heye, cemawerê me heye pirsyar dike li ser vê meselê û gelekî amaje pê dike. Şand baweriya me de li gor tiştê nav destê me de nêzîktirîn wext de gerek hazir bê were Şamê û guftogo bike desthilatê de. Lê mijar mijarên siyasî dubare tevlî hev gelek mijar têne bikaranîn. Yanî îro em pê dizanin îro siba şandeke Rêveberiya Xweser tê Şamê. Ew şanda Rêveberiya Xweser karûbarê wê, mijara guftugoya wê mijarek cuda ye ji şanda Kurdî. Lê li vê derê di warê siyasî de. Di nêrîna min de gerek hevbeşîk, nêrîneke hevbeş, guhdariya wê şandê bê kirin ka ew şand naveroka guftugoya wê di desthilata Şamê de çi ye. Ew pabendî weke şanda Encumena Niştimaniya Kurdî pabendî wê prensîbê nîqaşatê di gel desthilatê de bê kirin, bi çi wê di çi meqamî de bê, wê bi çi rengî bê. Baş e. Te behsa vê yekê kir li ser şanda Rêveberiya Xweser de dihête behskirin ku ew şanda heftkesî ya ku Berêz Fewza Yûsif serokayetiya wê dike, ew şandeke xizmetguzarî ye, bêhtir taybetmend e bi karûbarên xizmetguzariyên ku li Rojavayê Kurdistanê tê xwestin û şanda Kurdî girêdaya rewşa siyasî û mafê Kurdan ya ku li Şamê were guftûgokirin. Te vê yekê tekez dike ku ev şanda Rêveberiya Xweser tenê ji bo karên xizmetguzarî ye ya Kurdî tenê ji bo mijarên siyasî û mafê Kurda ye? Şandin ji dana ji hev du. Şanda Kurdî karê wê, mafê wê yekrêziya Kurd, yekhelwesta Kurd e. Cuda ye, dawa mafê miletê Kurd dike di Sûriyeyê de. Berpirs e di ber mafê miletê Kurd de, pesendkirina mafê miletê vî Kurdî di destûra Sûriya pêşerojê de. Şanda Rêveberiya Xweser Ew şand babetên ku di dehê meha Adarê de hate lidarxistin, di navêna Berêz Meslûm Evdî de û Serokê Sûriyê Ehmed Şera de, babetên guftûgoya li ser wan xizmetguzariyên di nav wa de. Lê ez wê dibêjim û tekez dikim. Ez dibêjim tevl û wilo jî. Şanda Kurdî yan beşê Encumena Niştimaniya Kurd agadarî guftugoya şanda desthilata Rêveberiya Xweser ya ku bi desthilatê re rûnê, naveroka wê şandê jî diyar bibe ji miletê me re. Em bizanibin ew guftugo li ser çi têne kirin, guhdarî wan mesela bêne kirin. Şanda Kurdî cuda ye ji wê û karê wê jî cuda ye ji wê. Lê welakin di nefsa demî de em dibînin ku her du şand yanî ye şandek tê hazirkirin, şandek îro sibe gerek bigihê Şamê ya Rêveberiya Xweser û wî karî bike. Mijara sereke ya behsê bikin şanda Kurdî. Digel rêveberiya Şamê divê çi behs bike, divê tekezê li çi bike? Li gorî ew nexşerêgaya ku derencamê konferansa Yekrêzî û Yekhelwêsta Kurda bû, divê Tekezê li ser çi bike, li ser çi mafî bike destpêkê? Reşpelka ku bû pesend bû di hundirê konferansa 26 ê mehê derbas bûyî de, naveroka wî konferansî û wê reşpelkê ew e amaja sereke ya ku wê guftûgo di gel desthilata nû de bê kirin. Yek jê yekrêziya Kurd û yekhelwesta Kurd e. Naveroka wê pêşeroja Sûriyeyê wê çi bê? Mafê miletê Kurd wê çi bê? Weke Nêrînên hevbeş, muxrecatên konferansên me, ev dawa dewleteke lamerkezî dikin, hikûmeteke lamerkezî, mafê miletê Kurd destûriya Sûriyeyê de weke milet, weke netew, zimanê Kurdî, pirsgirêkên siyasiyên yê berê gelek mijar di nav wa de hene, ew xalên ku hatine pesendkirin weke reşpelik, ew xalên sereke ne, Wê di hundirê desthilatê de, li gel desthilatê de bêne guftûgokirin. Baş e. Gelek spas bê ji bo te. Mehabat Zenî berpirsê Nivîsîngeha Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Şamê gelek spas bê ji bo te. Belê dil bi xwîn û mêvanê min jî amaje pê kirî ku ta niha ew rêkarên avakirina wê şandê berdewam e lê hîn dim nehatiye diyarkirin hîn ew kese Navê wan nehatiye ragihandin lê amadekariyê baş bo wê şandê hatiye kirin ku bikaribê ew reşnivîse ku ji derencamê konferansa Yekrîzî û Yekelwêsta Kurdan li Qamişlo derçû bikaribê di gel xwe bênê li ser mêza danûstandinê li Şamê guftûgoyê li ser bike û bikaribê mafê Kurdan bi dest ve bênê dilbixwîn. Dilxwaz gelekî spas. Dilxwaz Mihemed peyamnêrê Rûdawê ji Şamê li gel min bû.